Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bibînerên hêja. Îro 24 Nîsan 2026 ji rojan roja înê em ê ji we re bultena danê saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja, îro wêneyê civîneke girîng li ser çapemeniyê hate belavkirin ku di wêne de xuya dibe ku civînek di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û Hevseroka Dayreya Têkliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed û Serokê Qebîleya Şemer de pêk hatiye. Ev wêneyê wê civîneya ku îro ji nû ve hatiye belavkirin. Di vê hevdîtinê de Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed û Serokê Qebîleya El Şemer Mane Himêdî Daham El Cerba amade bûn. Li gorî agahiyan di wê civînê de aştiya civakî û awayê bihêzkirina jiyana hevbeş hatiye gotûbêjkirin. Ev civîn Hevdemê wê yekê ye ku hikûmeta demkî serokek bo qebîleya Şemer erkdar kir û ev jî bû cihê nexweşiyê. Her wekî hate ragihandin ku ev hevdîtin wekî gaveke bo bihêzkirina yekgirtinê di navbera pêkhateyên herêma Cizîrê de pêk hatiye. Belê her piştî hevdîtina Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed a bi Mena Cerbare îro şêxên qebîleya El Şemer gelên Kurd, Ereb û Suryan vexwendin mêvanxwaneya xwe ya li Til Eloyê rûspî û şêxên eşîran gotin divê pêkhateyên Cizîrê yekgirtî bin û rê li ber fitneyan bigirin. Bi vexwendina Şêxê Şemer Mane Himêdî Deham El Cerba civîneke berfireh pêk hat. Hate destnîşankirin ku di dirêjahiya dîrokê de li herêmê hewldanên dubare yên derxistina fitneyê hebûn, lê pêkhateyên Cizîrê yekgirtin û hevgirtina xwe parastin. Rûspiyan dan zanîn ku hikûmet û desthilatdar dibe ku biguherin lê yekgirtina gelan û hevgirtina wan li ser bingeha berdewama jiyana hevbeş dimîne. Ji ber vê bal hate kişandina ser xurtkirina hevkariyên di navbera eşîrên Ereb û Kurd de bi taybet di vê qonaxa hestiyar ku herêm tê re derbas dibe. Şêxê eşîran xîtab xitabên kîndariyê û hewldanên derxistina fitneyê red kirin. Şêx Mane Himêdî Diham El Cerba teqez kir ku civîn bi armanca dayîna peyameke zelal ku xelkê herêmê wê rêya hevbeş a jiyanê bidomîne û bi hev re ji bo siberojeke baştir jî tevahiya pêkhateyên Sûriyeyê re bixebitin. Hêjayî gotinê ku ev civîn di çarçoveya rêze hevdîtinên vê dawiyê yên di navbera Fermandarê Giştî ya Qesedê Mazlûm Ebdî û Şêxê Êla El Şemer Mane Himêdî El Hadî de pêk hatiye. دور أساسي في هذه المرحلة للاستقرار للمستقبل القادم القريب. كل أبنائها عربا كردا مسيحية آشورية يوجد بها زعامات، وهذه الأرض جعلها الله للجميع. التوازن بين المكونات ولا يتركون مجالا للفتنة أن تجد طريقها بيننا. Bînerên hêja îro nasnameya heft cangoriyên din ku di berxwedaniya hebûn û rûmetê de şehîd bûne hatin eşkerekirin. Navenda Ragihandinê ya Qesedê nasnameya şehîdan eşkere kir û soza şopandina riya wan heta misogerkirina armancên şehîdan dubare kir. Heft şervanên din li cih û demên cuda di berxwedana li dijî komên çekdar yên hikûmeta demkî de şehîd bûne. Navenda Ragihandinê ya Qesedê bi daxuyaniyekê nasnameya wan şervanan eşkere kir. Qesedê behsa lehengiya şervanan kir û got, Van şehîdan îsbat kirin ku ji bo pêşerojekî baş fedekarî riya sereke ye. Ji ber wê bê dudilî heta kêliya dawî ji bo parastina gelê xwe berxwedanî kirin û gihîştin asta şehadetê. Qesedê sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest û teqez kir ku ew ê heta dawî li ser bingeha armancên şehîdan bimeşin û xwedî li sozê derkevin. Li gor daxuyaniyê nasnameya şehîdan wiha ye. Hemed El Xilêf, bi nasnavê Îbrahîm, li Dêra Zorê ji dayik bûye û hevdehê çileya 2026 an li Dêra Zorê şehîd bû. Hafiz El Xelef, bi nasnav Sîdo, li Hesekê ji dayik bûye û hevdehê çileya 2026 an li Dêra Zorê şehîd bû. Esed El Xilêf, bi nasnav Cewher, li Şedadê ji dayik bûye û hejdehê çileya 2026 an li Dêra Zorê şehîd bû. Osman Ebbe, bi nasnav Bahoz, li Amûdê ji dayik bûye û 21 çileya 2026 an li Reqayê şehîd bû. Muhenned Hekîm, bi nasnav Zulfeqar, li Amûdê ji dayik bûye û 21 çileya 2026 an li Reqayê şehîd bû. Munzir El Îzo, bi nasnav Îsam Qamişlo, li Qamişlo ji dayik bûye û 21 çileya 2026 an li Reqayê şehîd bû. Û Nîzar El Muheşem, bi nasnav Esmer, li Hesekê ji dayik bûye û 21 ê Çileya 2026 an li Reqayê şehîd bû. Bînerên hêja xelkê Amûdê bi merasimeke girseyî cenazeyê du cangoriyên azadiyê oxir kirin û soza domandina doza wan dubare kirin. Xelkê Amûdê ji bo oxirkirina cenazeyê şervanê Qesedê şehîd Muhennet Hekîm û Osman Nûrî ku di 21 ê Çileyê de li Reqayê şehîd bûbûn kom bûn. Li wir sersaxî ji malbatên şehîdan re hate xwestin û dan zanîn ku Têkoşîn û berxwedana van şehîdan hişt ku em bi aramî li vir bijîn. Fîdayî Rêber Apo ew komplo va hat derxistin. Bi keda van şehîda, bi keda Zulfeqar û bi keda Şehîd Baz ew komplo hemû vala derxistin. Ji xwe qehremanên Diljipola, şehîdên me yê mezin, şehîdên me yê giranbiha, Şehîd Zulfiqar û Şehîd Baz. Evana di cenga rûmetê de berxwedanî pir mezin da meşandin. Qehrematîk pir mezin da meşandin. Heta gihiştin nav kerwanê şehîda. Em jî wek şervanê Rêber Apo em ê şopdarê riya wan bin. Bînerên hêja îro çar malbatên DAIŞ'iyên ku hemwelatiyên Awistralyayê bûn ji kampa Roşa Dêrikê derketin. Ev her çar malbat dê bi riya balafirxaneyê ber bi welatê wan ve werin şandin. Koma malbatên DAIŞ'î ji jin û zarokên Awistralî pêk tê. Şandina van DAIŞ'iyan bo welatên wan li gorî belgeyên fermî bi hemahengiya di navbera rêveberiya kampê û malbatên wan de pêk hatiye. Beriya niha jî rêveberiya kampa Roj hewl da hin malbatan bişîne lê ji ber tensîqa nebaş bû bi rayadarên peywendîdar re vegeriyan kampê. Hevkarên me Diyar Hesam kêliya derketina malbatan ji kampa Roj şopand û ji me re radigihîne. Belê temaşana bînerê me niha di van kînan de li kampa Roj çar malbatên Ustralî, çar malbatên DAIŞ'î ku xwedî cinsiyên Ustralî ne niha di van kînan de ji kampê têne derxistin ji aliyê şanda girêdayî hikûmeta demkî a Şamê ve têne pê dirêje plan ji bo we têne kirin da ku ji vê kampê derkevin û biriya balafirxaneya navdewletî ya Şamê berwa bidin Ustralyayê ji aliyê hikûmeta Ustralyayê ve were pêşwazîkirin lê her car ku amadekarî ji vê Karorê dihate kirin rastî astengiya dihate ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve. Lê niha îro li vê kampê ev gav pêk tê niha ev çar malbatên DAIŞ'î ji kampê derdikevin û ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve têne Sûcdarê yekem yê komkujiya Tedamun a Şamê Emced Yusuf herî dawiyê hate girtin lê belê. Pirsa ku îro li ser kolanên Sûriyeyê belav dibe ev e, Eger edalet ji bo bûyereke beriya 13 salî pêk tê, nexwe yên berî salekê sûc kirine, dê têkevin ber edaletê yan na? Û li ser vê yekê jî her ku diçe pirs zêdetir dibin. Komkujiya taxa Tedamin a Şamê ji berî 13 salan ve nehatiye jibîrkirin û wekî deqeke reş li ser rejîma Be'sê tê binavkirin. Hingî bi dehan welatî bi carekê de hatin kuştin û di dîmenan de hate belgekirin. Îro hikûmeta demkî ya Sûriyê agahiyek nû derheqê wê de belav kir. Wezareta Hundirîn ragihand ku wan sûcdarê yekem ê komkujiya Tadamun Emced Yûsif li herêma Sehl El Gab a Hemayê girtiye. Bi gotina wê dê bidin dû şopa sûcdarên din û wan radestî edaletê bikin. Ev agahî li ba gelek bajarên Sûriyê bûye cihê kêfxweşiyê û wekî hêviyeke pêk anîna edaletê dibînin. Lê gelo edalet bi serdemekê tenê ve tê girêdan? Ji piştî hatina hikûmeta demkî li ser desthilatê, bi dehan komkujî pêk hatine lê belê edalet winda ye. Li perava Sûriyê, Siwêda û Rojavayê Kurdistanê gelek sûcên mezin pêk hatin û hîna cezakirin di ferhenga Şamê de tune ye. Li tenişta vê jî gelek berpirsên di nava hêzên leşkerî û ewlehiyê yên hikûmeta demkî de li ser lîsteya cezayên navneteweyî ne. Mihemed Casim Ebû Emşa, Ehmed El Hayis, Hatim Ebû Şeqra û Seyf Polat Ebû Bekir ji ber tawanên xwe ji hêla Amerîka û Ewropayê ve hatine cezakirin. Lê belê li dewsa pêkanîna edaletê ew derbasî qesra serokê hikûmeta demkî Ehmed Şer'a dibin û tên pêşwazîkirin. Lewra kêfxweşî vê gavê nîvçe ye, xizmên qurbaniyên sûcdarên îro bi cezakirina sûcdarên berê ne kêfxweş in. Belê bînerên hêja em ji vê komkujiyê bi komkujiyeke din em dewam bikin ku ew jî li Ermenistanê di salvegera bûyerên komkujiya 1915 ku dike 111 salan de merasîman girseyên bîranînê hatin lidarxistin bi hezaran kes li paytext Êrîvanê daketin kolanan. Bi hezaran kes ber bi bîrdariya li paytexta Êrîvanê ve çûn da ku kesên ku jiyana xwe ji dest dane bi bîr bînin. Di merasîma 111 mîn saliyê de pêvajoya normalîzekirinê ya bi dewleta Tirkiyê re jî di rojeva xwepêşandêran de bû. Hin beşdaran îdia kirin ku bêyî guhertineke helwesta Enqereyê li ser bûyerên 1915 an normalîzekirin divê pêk neyê. Ji aliyeke din ve nêrînên cuda di nava civakê de jî derketine pêş. Her çend hin Ermenî bawer dikin ku vekirina sînorên bi Tirkiyeyê re dê ji hêla aborî û siyasî ve sûdmend be jî yên din bi fikar li pey vê yekê ne. Her wiha bandora şerê Qerebaxê jî hîna li welat tê hîskirin. Aliyên Ermenî balê dikişînin ser rewşa girtiyên li Azerbaycanê û teqez dikin ku çareserkirina vê pirsgirêkê ji bo aştiyeke mayînde pêwîst e. Ուղիղ մի գծով։ Հեսա կգա Kongra Netewiya Kurdistanê KNK û DBP bi wesîleya salvegera qirkirina Ermeniyan a 24 Nîsana 1915 an de daxuyanî dan û gotin divê ev cûnûseyd ji aliyê tevahiya dem û dezgehên peywendîdar ve bêne qebûlkirin. Konseya Rêveber a KNK'ê bi daxuyaniyekê komkujiya Ermeniyan şermezar kir û got, Împaratoriya Osmaniyan û hevkarên wan di sala 1915 an de li dijî gelên xwecihî yên Xiristiyan ku li erdnîgariya Mezopotamyayê û Anatolyayê dijîn qirkirineke mezin pêk anîn. Ji gelê Asûrî, Suryan, Kildan zêdetir nîv milyonê, ji gelê Ermenî jî di ser milyonekê mirov bi barbarî û bi rengên cuda û li cihên cuda hatin kuştin. Kenekê bang li Komara Tirkiyeyê kir ku qirkirinê qebûl bike û pêdiviyên wê jî bîne cih. Desteya Rêveberiya Navendiya DBP'ê jî bi boneya 24 ê Nîsanê roja komkujiya Ermenan peyameke nivîskî weşand û qirkirin şermezar kir. Di daxuyanê de hate bibîrxistin ku bi polîtîkayên yekperest yên Îtihad û Teraqiyê ne tenê Ermenî di heman demê de gelên Asûrî, Suryanî yên li herêma ji hedefê hatine girtin û got, Di encama qirkirinê de bi milyonan mirov jiyana xwe ji dest dane û koçber bûne. Di daxuyanê de wiha hate gotin, Ji bo aştiya civakî ya li Anatolya û Mezopotamyayê divê edalet bikeve meriyetê û li şûna kîn û nefretê pîvana jiyana bi hev re esas bê girtin. Berê bînerên hêja sibe 25 Nîsanê ye û sibe jî ji bo Rojavayê Kurdistanê rojeke biêş e ji ber ku cara yekemîn dewleta Tirkiya qirker bi awayeke hewayî êrişeke berfireh li ser Rojavayê Kurdistanê ku navenda wê Qereçox bû pêk anî di vê êrişa hovane û qirkeriya dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de Bêtirî 20 şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jin YPJ şehîd bûbûn û niha di van kêliyan de li goristana Şehîd Delîl Saruxan a li bajarê Qamişlo ji bo van şehîdan bom tên pêxistin. Em ê agahiyên berfirehtir û atmosfera hê jî ji nûçegihana xwe Sara Hesen werbigirin. Sara dema te xweş be. Belê dem baş bo te jî. Belê Sara ji bo îro di saetên êvarê de mûm were pêxistin bangawaziyek hebû niha li goristanê atmosfereke bi çi awayî heye bi taybetî hem di aliyê hestiyarî û hem jî di aliyê peyaman de tê ji me re ji wir çi ragihînî? Dubare dem baş ji bo te û hemû temaşevanan jî. Ji xwe niha em li goristana Şehîd Delîl Saroxan in ku him ji bo bîranîna şehîdên Qereçox 20 hevalên ku şehîd ketine ji aliyê Dewleta Tirk a dagirker ve ku em bêjin 25 ku êrîşî 25 2017 de ku êrîşî Qereçox kiribûn û cihê em bêjin YPG'ê hedef girtibûn 20 şervanên YPG'ê Şehîd ketibûn ji bo wê jî ji bo bîranînê şehîdên Qereçox tê navkirin, tê naskirin ku şehîdên Qereçox berxwedaniyekî bê hempa û di encamê wê de jî belkî 18 şervan û sivîl jî birîndar bûbûn. Ji bo wê jî her sal bîranîn ji bo şehîdên Qereçox tên derxistin. Ji xwe sibe jî li Qereçox bîranînê wan heye lê îro li bajarê Qamişlo mûm pêxist ji aliyê Malbatên şehîdan ve niha mûm hate pêxistin ji xwe destpêkê axaftin ser navê malbatên şehîdan Mihêdîn Hesen ve hat kirin ku soz dan kêlî kêlî bi xwîna şehîdan wê têkoşîna xwe bilindtir bikin ji bo wê jî ji bo agahiyên bêtir berfirehtir em di derbarê pêxistina mûman bajarê Qamişlo kî pê virabûye kî pêxistiye niha Mihêdîn Hesen ew jî me re amade ye. Endamê malbatên şehîda serê we û serê hemî malbatên şehîda û gelê Kurd sax be. Serê we sax be, serê gelê me sax be. Spas. Destpêkê em bêjin ji bo bîranên şehîdên Qereçox hûn wekî malbatên şehîda we îro mûm pê xistiye. Rastî jî belkî meriv çiqasî kar, xebat, çiqas ked bide lê ji bo şehîdan, ji bo nirxê şehîdan kêm be. Em dixwazin wê yekê hestê we, soza we ji bo şehîdan, bi taybet ji bo şehîdên Qereçox çi ye? Şayeka hûn zanin 2017 25 Adarê bû komkujîkek li serên Qereçox de. Bêbextîkek top û teyaran êrîşîn li ser Qereçox hate kirin. Bi deha hevalê me şehîd ketin, pêşengê me şehîd ketin. Em şexsê wan hevalê şehîd de em hemî şehîdê şoreşê bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber wan şehîda tewînin û sozê xwe bi wan şehîda re nû dikin û sersaxiyê ji malbatê xwe re dixwazin. Ji xwe 25 Nîsanê bû cejna şehîda. Di wê bonê de jî em jî yek meclisê malbatê şehîdê Qamişlo. Ji xwe vê goristana rûmetê de goristana Delîl Saroxan de îro 1200 şemea me agir bo xec bo em wa şehîdê xwe em bîr bînin şemea ser hemî gora hatin danîn. Tim jî ji xwe nirxê me heyî bi rûmet. Yê îro em deyndarê wa ev şehîdê me ne. Ne ku salê carekê gelek deqe û deqe û sanî em tim jî sozê xwe va şehîda re nû bikin, tim jî va şehîdê xwe zindî bikin dilê xwe de. Îro her kes zanê yanî 15 hezar şehîd îro di Rojavayê Kurdistanê de hatin danîn, 25 hezar birîndar hatin danîn ji bona em bi em azadîkê bijîn. Ew kesê turan yanî çi bêjina wa tundura ew kesê rabî ew kesê Xwedê û ebda nas nakirin êrîşî menatiqê me kirin yanî em ne eşqî şer bûn em tim jî aşîtî û demokratî wek hevî dibakin lê keç û xortê me bexîtî nekirin raştine sîlah û berevanî di ber me de kirin yê em ji wa kesê tundura û parastin îro her kes zanê hikûmeteke demkî hatiye Sûrî bi rêve dibe. Ez vê bangê dikim wa dibêjim yanî piştî 15 hezar şehîd were yanî şirûtê xwe li ser me ferz bike yeke malbatê şehîd em qet qebûl nakin. Em jî dixwazin em jî Sûrî bin bes mafekî me jî destûra Sûrî de were qezenckirin me negotiye em dijî vê Sûrî ne. Na berê her tiştî em Sûrî ne bes mafekî me jî piştî 15 hezar şehîd ev qa tiştê giran buha me ji bo vê xakê da Me ne ji bo xwe tenê ev kesê tundrew, ev kesê tundrew bi rastî jî yanî ser alemê hemî xeter bû, ser cîhanê hemî xeter bû, ser Sûrî hemî xeter bû. Lê keç û xortê me bi rastî jî 15 hezar şehîd ne tiştkî hindik bû. Her malbatekê du şehîd û sê şehîd û çar şehîd yanî dan ji bo xatirê em îro jiyaneke hevbeş em kewnetê pev re jiyan dikin. Lê mixabin gelek ji wana bêbextî Gelek ji wana ne ne tiştê civakê te tê xulqandin yanî gelek keç û xortê me bi distê wan jî şehîd ketin em wana şermezar dikin bi rastî jî û heta niha jî belkî bi dehan dîlgirtiyê me ew şervanê me ew ê tund ew kesê irhabî bi distê wan tinebûn îro di binê zindana de ne dîlgirtiye cem vê hikûmeta nû yanî em bang dikin gerek dîlgirtiyê me hemû werin berdan em bang dikin gerek Şehîdê me li niha distê hikûmeta demkî de em wa şehîdê xwe dixwazin, wa dîlgirtê xwe dixwazin. Di vê bonê de jî em sozê xwe bi şehîdê xwe nû dikin. Em soz didin tim em şopdarê rêya va şehîda bin. Em soz didin tim em alê va şehîda bilind bikin. Tim jî va şehîda jiyan ke dilê xwe de. Ê rûmeta me parastin ev şehîd bûn. Em dêndarên va şehîda û keda va şehîda ne. Serê gelê me sax bê, serê malbatê me sax bê. Gelek spas. Şehîd namirin. Serê we sax. Serê we sax bê, serê hemî gelê me sax bê. Spas dikim. Belê Serdar bi vî awayî ye ji xwe niha van heta van kêliyan de jî gel mûma pê dixe hemî him ji aliyê malbatên şehîdan ve jî him jî malbat bi giştî em bêjin xelkê bajarê Qamişlo mûma pê dixe yanî bi giştî atmosfera li vir şehîdlikê bi giştî ji we û temaşevanan re dikin. Belê. Belê bînerên hêja nûçegihana me Sara bû ji nava goristana Şehîd Delîl Saruxan ku ji bo bîranîna giyanê şehîdên Qereçoxê ku sibe salvegera wê ya nehemîn e ji me re agahî ragihandin û em spasiya nûçegihana xwe Sara dikin û ji xwe ev dîmenê jî baweke zindî wê li wir hebin ku em di nava bultena xwe de jî em ê car caran bênîn li ser ekranan û bi bînerên hêja re parve bikin ji xwe merasîma herî girseyî ya ku ji bo bîranîna şehîdên Qereçoxê jî wê sibe were lidarxistin. Lê bûyera Qereçoxê weke destpêkê ji malê ziman ne bûyereke ji rêzê bû. Carê yekemîn êdî dewleta Tirk a qirker bi awayeke fermî bi riya balefirên xwe derbazî nava xaka Sûriyeyê bo Rojavayê Kurdistanê bû û êrişek bi vî awayî pêk anî, komkujiyek bi vî awayî pêk anîbû. Me jî xwest ji bo giyanê van şehîdan xebata ku li nava goristanê tê pêk anîn dilsoziya ji bo giyanê şehîdan bênên li ser ekranan û bi we bînerên hêja re jî parve bikin. Em niha bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin. Lê weke me gotî ew dîmenên ku li goristanê em ê di nava bultena xwe de car caran bênên li ser ekranan û bi hev re jî li wan dê dîmenan temaşe bikin, li wan kêliyan bi hev re bimînin. Nûça me ya dirêzê de jî têkildarî Yekîtiya Netewî ye ku di vê çarçoveyê de. Berdevka Têkiliyên Derve ya Kongra Netewî ya Kurdistanê Nûlîfer Koç behsa yekîtiya Kurdî kir. Nûlîfer Koç da zanîn, piştî êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê û taybet di Newrozê de bi milyonan Kurd daketin qadan û gotin, Kurd yek e. Ev yek ji bo siyaseta Kurdan fermanek e. Nûlîfer Koç dibêje, Em neçar in ku fermana gelê xwe jî bi cih bînin. Di serdemekê de ku Rojhilata Navîn ji nû ve tê dîzaynekirin, mijara Kurd û Kurdistanê careke din di navenda hevsengiyên herêmî de ye. Zext û êrîşên li ser Rojava ne tenê herêmekê, her wiha armanceke siyasî ya hevpar jî dike hedef. Ev geşedan, nîqaşên yekîtiya neteweyî di nava Kurdan de dikin rojevekê hîna xuyatir û lezgîntir. Di vê derbarê de Berdevka Têkiliyên Derve ya Kongreya Netewî ya Kurdistan Kenekê Nûlûfer Koç nirxandin kir. Nûlûfer Koç destnîşan kir ku pêvajoya ew îro tê de ne îşaret bi serdemeke dîrokî dike ku Kurdan mecbûrî hev dike û wiha bilêv kir, Êrîşên li ser Rojava û daxwaza xurta Yekîtiya Neteweyî ya li qadê Newrozê diyar kir ku civak vê hewcedariyê bi zelalî hîs dike. Em wekî kenekê ev demeke dirêj e vê mijarê di rojevê de digirin. Ji ber ku êdî yekîtiya neteweyî ne tercîhek e, meseleya hebûn û tunebûnê ye. Nûlûfer Koç da zanîn ku tiştekî pir girîng heye ku vê pêvajoyê hêsan dike, vîna ku gel rasterast nîşan daye û got, Gel di tu demê de bi vî rengî bi xurtî û zelalî daxwaza yekîtiyê nekiriye. Hîn jî hin pirsgirêk û nakokî hene. Ez bawer dikim ku hem pdk hem jî YNKê guherîn û rîskên herêmî dixwînin û hewl didin li gorî vê pozîsyonê bigerin. Tişta ku divê îro bê kirin ev e ku ev xwebawerî û nêzîkbûna fi'lî veguhere zemîneke şênber a yekîtiya neteweyî. Di vê nuqteyê de perspektîva Rêber Apo ya ku dibêje divê Kurd bi aqilê stratejîk tevbigerin girîng e. Nûlîfer Koç anî ziman ku gavên Rêber Apo û Tevgera Azadiyê ya Kurd zemînekê siyasî ya cidî afirandine û dibêje, Heke ev zemîn bi gavên hiqûqî bê xurtkirin, ev ne tenê Tirkiyê lê sê aliyên din jî ber bi pêvajoyeke nîqaşê ya bi tundî kêmtir bi çareseriyeke siyasî zêdetir ve dibe. Li vir rola Yekîtiya Neteweyî jî diguhere. Ji aliyê din ve dive ev pêvajo tenê bi partiyên siyasî sînor neyê girtin. Civaka Kurd xwedî avahiyekê pirrengî û piralî ye. Jin, ciwan û beşên cuda yên civakê perçeyên rasterast ên vê pêvajoyê ne. Bi taybetî rola jinan li vir girîngiyekî taybet hildigire. Rejîma Komara Îslamî ya Îranê ji bo êrişên xwe yên li ser Başûrê Kurdistanê hincetan digere. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bersiva daxuyaniyên Îranê da. Îranê roja bîstê Nîsanê Mihemed Şahî û Hamid Welîdî bi dar ve kir û gotibû ev her du kes li Herêma Kurdistanê ji aliyê îstixbarata Îsraîlê ku bi navê Mossadê ye hatine perwerdekirin, Herêma Kurdistanê jî van îdiayan bi tundî red dike. Fermangeha Peywendiya Derve ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê got, ew teqeziyê li ser pabendiyê bi aramî, serwerî û peywendiyên baş ên cîrantiyê dikin. Her weke destnîşan kirin ku li Herêma Kurdistanê ti baregeh an navendên perwerdeyê yên saziyên sîxuriyê yên welatên din nîne. Her wiha hate ragihandin ku girêdana Herêma Kurdistanê bi van sûcan bi van cure mijaran re bê bingeh e û ji rastiyê dûr e. Fermangeha Peywendiyên Derve diyar kir ku herêm hewceyê diyalogê û beşdariyeke berpirsyarane ye û ev cure tevger dibe sedema alozî û bêaramiyê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bangî hikûmeta Iraqê kir ku berpirsyariya xwe ya destûrî ya parastina serweriya welêt bi cih bîne û rê li ber binpêkirinên li ser axa Herêma Kurdistanê bigire. Her wiha bangî civaka navneteweyî hate kirin ku ji bo kêmkirina aloziyan, rêzgirtina li serweriyê û parastina aramiya herêmê hewlên xwe zêde bikin. Derheqê vê yekê Rêkxistina CPT ya Amerîkayê eşkere kir ku di 40 rojê de hêzên Îranê û komên hevpeymaniyên ên girêdayî wê ên li Iraqê 647 êriş pêk anîne. Di encamê de 123 kes li Herêma Kurdistanê bûne qurbanî ku 22 kesan jiyana xwe ji dest dane û 101 kesên din jî birîndar bûne. Li gorî wê. Ev hêjmar bi giştî 24 welatiyên sivîl bûn. Belê em bi rewşa li Îranê dewam bikin, pêşketinên krîtîk li Rojhilata Navîn yek li du ya din diqewime. Agirbesta di navbera Îsraîl û Libnanê de hatiye dirêjkirin lê dengê çekan hîna jî li ser erdê bi dawî nebûye. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ragihand ku navbera Beyrûtê û Til Avîvê de agirbesteke ji bo sê hefteyên din hatiye dirêjkirin, ji aliyeke din ve li Tengava Hurmuzê alozî kêm nabe. Amerîka bêtirî 4000 leşkerên xwe yên bejahî dişêne Rojhilata Navîn. Di nava rewşeke wiha de Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê careke din li pêşberî hev rawestiyane. Hevsengiya hêzê li Rojhilata Navîn bi berdewamî diguhere. Agirbesta di navbera Îsraîl û Lubnanê de bi nav biyankariya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji bo sê hefteyên din hatiye dirêjkirin. Aliyan di dema hevdîtinên li Qesra Spî de li ser maseyê gihiştin lihevkirinê. Lê belê rewşa li ser erdê cuda ye. Of course it wouldn't have happened without Israel, but has also victimized the people of Lebanon. The people of Lebanon deserve to live. Serokê Amerîkayê Donald Trump got, Ew dixwaze agirbest veguhere aştiyekî mayînde. Derbarê rêkeftinekî muhtemel bi Îranê re, wî peyamekî zelal şand û got, Min nexin zorê. Ez peymana herî baş dixwazim. Lêbelê aloziya li herêmê kêm nebûye. Bi taybetî li Tengava Hurmuzê jî krîz kûrtir dibe. Desteserkirina hin keşteyan ji aliyê Îranê ve û astengkirina trafîka deryayî bazirganiya cîhanî xistiye metersiyê. Di vê navberê de Amerîka hebûna xwe ya leşkerî li herêmê zêde dike û tedbîrên tund li dijî Îranê digire. Fermanên Trump ji hêzên deryayî yên Amerîkayê re ku eger pêwîst be êrîş bikin asta krîzê eşkere dike. Rêveberiya Washingtonê îdîa dike ku Îran li herêmê ji nû ve xwe komî ser hev dike. Bersivekî tund ji aliyê Îranê ve hat. بعد از ناامیدی دشمن از حرکت مردمی چشمگیر به نفع خودش و با این توهم. Rêberê olî yê nû yê welêt Mojtebe El Xamenî îdîayên Amerîkayê red kir. El Xamenî peyamekî yekîtiyê li Îranê da û got, Dijmin dê qels bibe. Di vê navberê de hat ragihandin ku Amerîka plan dike ku di hefteyên pêş de bêhtirî 4000 leşker bişîne Rojhilata Navîn. Li gorî nûçeya The Washington Postê di çarçoveya sewqiyatê de wê koma bejayî û yekîniyên girêdayî piyaderên deryayê li herêmê bêne bicîhkirin. Ji aliyekî din ve tevî agirbestê jî li Lubnanê şer dewam dikin. Artêşa Îsraîlê ragihand ku wan du kesên çekdar li başûr bê bandor kirine. Di vê navberê de Hizbullah ragihand ku ew operasyonên xwe yên li dijî Îsraîlê didomîne. Hem çalakiyên dîplomatîk û hem jî yên leşkerî di heman demê de li herêmê dewam dikin. Agirbest hatiye dirêjkirin, lê aşîtî hîn jî pir dûr xuya dike. Amerîka ji ber helwesta hin hevalbendên xwe yên NATO'yê yên niha dixwaze li ser wan cezayan ferz bike, di serî de Spanya di radara Amerîkayê de ye, her wiha derxistina Spanyayê ya ji NATO'yê yek ji wan pêkanînên gengaz e. Di nameyeke navxweyî ya Pentagonê de eşkere bû ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hin pêkanînên xistiye rojeva xwe ku li ser hevalbendên xwe yên NATO'yê ferz bike. Li gorî nûçeya ajansa Reutersê, ev pêkanîn di asta herî bilind de tê nîqaşkirin. Di belgeyên navborî de hate ragihandin ku hin hevalbendan nexwestin ku Dewletên Yekbûyên Amerîka baregeh û qada wan ên hewayî bi kar bînin û hate gotin, vê yekê karê esasî yê NATOyê lawaz kiriye. Betalkirina endamtiya Spanyayê ya li NATOyê û ji nû ve nirxandina helwesta Amerîkayê ya têkildarî serweriya Îngilîz a li ser Falkland ya Îslandayê jî ji wan pêkanînan hatine nirxandine. Her wiha tê nirxandin ku hevalbendên ne nêz ahengiya wan dûrî wezîfeyên krîtîk ên li nava NATOyê bêne hiştin. Li gorî şert û mercên niha pêkanîna vê yekê ne pêkan û eger bo jî Ev yek pêk were wê derbeyeke giran li ewlehiya NATOyê û Ewropayê bikeve. Bi taybetî girîngiya jeopolîtîkiya Spanyayê wê bandoreke neyînî li ser NATOyê bike. Em bi cihana werzîşê dewam bikin. Beriya Kupaya Cîhanî alozî her ku diçe zêdetir dibe. Aloziya siyasî yên di navbera Amerîka û Îranê de xwe berdeya nava cîhana futbolê. Washingtonê got tîma netewî ya Îranê dikare were lê ne her kes. Aloziyên di navbera Amerîka û Îranê de bandor li Kupaya Cîhanê jî dikin. Wezîrê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Marco Rubio ragihand ku ew ne li dijî beşdarbûna tîma netewî ya futbol ya Îranê di turnuveyê de ne. Lê belê Rubio got, dibe ku vîze ji hin endamên şandeya Îranê re neyê dayîn. Rubio li Qesra Spî axivî û teqez kir ku Pirsgirêk ne bi werzîşvanan ve girêdayî ye, lê belê wî got, Em nikarin rê bidin kesên têkiliyên wan bi terorîstan hene ku bi rojnamevanan an rahêneran re bikevin welatê me. Ji aliyeke din ve nîqaşa bi vî yekê ve sinordar nema. Nûnerê taybet yê Serokê Amerîkayê yê Donald Trump pêşniyar kiribû ku li şûna Îranê Îtalya tevlî Kupaya Cîhanê bibe. Lê belê ev pêşniyar ji hêla hem rayedarên Îtalyê û hem jî ji rayedarên werzîşê ve bi awayeke lez hate redkirin. Îtalya li dijî pêşniyara ku serokê FIFAyê re hatibû şandin, helwesta xwe nîşan da, peyam şand ku mafê Kupaya Cîhanê li qadê tê bidestxistin. Ji ber ku turnova di yazdehê Hezîranê de dest pê dike, niha hemû çav li ser biryarên vîzeyê yên Washingtonê ne. Gelo werzîş dê bi ser bikeve an siyaset? Bersiva vê pirsê wê di nava demên pêş de xuya bike. Em berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê jî nûçeya me têkildarê ekolojiyê ye. Li Gimgima Mûşê dengê berxwedana ekolojiyê her ku diçe bilind dibe. Bi hezaran kes li dijî projeyên enerjiyê û talankirina xwezayê rabûn. Peyama zelal em ê xwe em ê xwedî li xweza, av û axa xwe derbikevin. Nûnerên partiyên siyasî û aktîvîstan jî banga xurtkirina têkoşînê kirin. Li Gimgima Mûşê bi hezaran kes li dijî projeya santrala elektrîk ya jeotermînal rabûn. Meşeke mezin ji beriya mitîngê hate lidarxistin. Di nava beşdaran de Hevseroka DBP'ê Çîdem Kiliçgunoçar, aktivîsta TJA Sebahat Tuncel û gelek parlamenterên dem Partî û EMEP jî hebûn. Di mitîngê de hate gotin, Gimgim îro bûye sembola berxwedana li dijî şirketên enerjî û madenê. Kesên axivîn diyar kirin ku ev têkoşîn ne tenê ji bo xwezayê ye, her wiha ji bo azadî û jiyana demokratîk e. Di peyama hate xwendin de banga xurtkirina têkoşînê hate kirin. Berxwedana karkerên madenvanên Dorokê jî mezin dibe. Karkeran ji bo bidestxistina mafên xwe dimeşin ji aliyê polîsan ve li paytexta Tirkiyê Enqerê hatin dorpêçkirin. Di çalakiya grevê ya roja pêncemîn de biryareke krîtîk hat dayîn. Ew ê bêdeng bibin lê ew ê dest ji vê çalakiya xwe bernedin. Karkerên ji bo wergirtina heqdestê xwe û mafê xebatê çalakî dane destpêkirin, di roja pêncemîn de ji hêla polîsan ve hatin astengkirin. Karkerên dixwestin ji Parka Kurtuluşê ber bi Wezareta Enerjî û Çavkaniya Xwezayê ve bimeşin, ji aliyê polîsan ve hatin dorpêçkirin. Karkeran jî bi berzkirina dirûşmeya Mirin heye lê veger nîne. Em ê bi berxwedanê bi ser bikevin bertek nîşan dan. Di encama êrişa polîsan de du karker birîndar bûn. Yek ji karkerên bi rewşayê birîndara wê giran bûye rakirin nexweşxanê û yê din jî li cihê bûyerê mudaxileyê wê hate kirin. Berxwedana karkeran a di bin dorpêça polîsan de jî dewam dike. Binerên hêjan li Hesekê di werdana du zarokan ya li nava çemê Xaborê de alozî derket ku yek ji wan zarokan hatiye dîtin lê heta niha jî agahî ji yê din nayê girtin. Her du zarok bi temenê 14 salî avjenî di ava çemê Xaborê ya li herêma Neşwaya Hesekê de dikirin, şêniyan yek ji wan zarokan beriya gihiştina tîmên parastina sivîl rizgar kirin, tîmê ji xebatên lêgerînê ji bo dîtina zarokên din dewam kirin, tîma parastina sivîlan diyar kirin dibe ku zarokê din jiyana xwe ji dest dabe lê wê xebatên wan dewam bike. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê êlên Kurd salê carekê têne ba hev û şahiyekê li dar dixin. Rojek ji rojên buharê ji bo xwe hildibijêrin û her êlek bi rengeke taybet di vê şahiyê de cihê xwe digire. Îro jî êla Boblana li gundê Ateşê bajarê Hesekê şahiyek li dar xist. Ew dibêjin armanca wan ew e ku taybetmendî û hevgirtina êlên xwe biparêzin û her kes bikarin hev nas bikin, her wekî di van hemû şahiyan de banga yekrêzî û yekîtiya ji bo gelê Kurd jî tê kirin, hevkarê me Mihemed Badilê berê xwe da cihê şahiyê û ji me re agahiyên berfireh radigihîne. Temaşevanên hêja îro me serdana gundê Atêş yek ji gundên eşîra Boblana ye. Eşîra Boblanan yek ji eşîrên li Rojavayê Kurdistanê ye. Her sal rojekê ji rojên buharê ji xwe re dest nîşan dikin û di vê rojê de şahî û govendê digerînin. Ji xwe mebesta me ji van seyranê vî rengî yekemîn keç û xortê me xwe nas bikin. Hûn dizanin di vê wextê de ev teknolojiya gelekî pêş ketî, dûrî çand, hunera xwe, kultura xwe dirin, dûrî welatparêziyê dirin. Dema wilo hevdû dicivin, hevdû nas dikin, çanda xwe nas bike. Mirovê çanda xwe nas bike wê welatê xwe jî nas bike. Ew di vê rojê de peyamên aşîtiyê û yekrêziya mala kurdî didin nîşandan. Ev rihle rihla ki çilo yanî nef ne ne ginom hana hatine yê wan îhtîfalê pê dikin me fedila nîn di ser a dirin na a me tecemua me yî kurdî te got erê gava ku kurd ehzabê me giş gava bibin yek û em temenî dikin înşeallah wê rokê giş bibin yek. Û heta eşîtî jî wên hîlava bidin dimnê vê tenzîmê te guarê goge em bi navê Kurda derkevin û înşallah wê bê heqiqa din eva ya. Ew dibînin bi yekrêziya êl û eşîrên Kurdan serkeftina Kurdan misoger dibe. Ev çend sal hûn li hev kom dibîn? Wala komkirinê berê partî û ne partî hebûn ji xeynî partî neçûn ba hevdû. Bes ev çend sal divan şer me rade eşîra xwe vekirtî. Erê avaya heye. Piştî ev şera çêbû ji eşîr bêtir xwe dispêrin hevdû ha. Çima? Ê dê vera mero xwediyê hevdû bil welatkî xerîb li cîkî mera li Ewropa bil dera bil ku bi giştik eşîr xwe dispêrin hevdû. Ne li vê dekê tenê. Rola wan heye girîng. Wan e e berî berî xebera te ye. Em hatine ku em şahiyê bikin. Şahiyê ji bo êla Bûbilana. Hûn çi xwazin peyamê ji vir di rîsala we çi ye? Ku Kurd bibin yek û mafê Kurda bê dayîn û bi jiyaneke azad em bijîn. Ana ji banga xwe dişînin ji hemî Kurdikî re, ji hemî welatparêzkî re û divê em yek bin. Divê em hevdû bigirin, destik bin. Ana wek me eşîr kir yek. Berê eşîr şefketî bûn, dewra wan nemabû. Bes ana em dixwazin bêtir Xurt bin, destê hevdû bigirin, birayê Kurd li kêleka birayê Kurd bê, ji ber metirsî gelek li ser me hene di Rojava de. Bi rastî jî di vê dema dawî de me gelek tiştê xerab di heqê Kurda de dîtin û li ber çav bû. Û li ser ragihandina jî we gişa dît ji xwe bê çi bi serê me hat. Çima çavê we bar nabin qey tenê dinya we ye. Em ji Kurdên wek însan in mafê me jî neye. Ji nav baxê gulan gulên her gulek bêhnek heye. Belê bînerên hêja em bi vê nûçeyê re gihiştin dawiya bultena xwe dibêjin heta sibe careke din were pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.